Dema tu ji Duhokê hatî Hewlêrê, ji xwe riyek heye ku mirov ji Duhokê tê Hewlêrê riyeke gelekî xweş e. Li nêzikî seytera Çemankê li ser rê li milê rastê karavanekî biçûk heye, kaftiriyek e. Gava ku te ew dît, Du dil nebe, li wê derê raweste, derbasî hundir bibe û qehweya xwe vexwe. Gelekî xweş e qehweya wan bi rastî. Ew cihê kê ye? Cihê Ferhad Husên e. Lê heta ku tu nebêjî Bavê Şahîn kesek wî nas nake. Bavê Şahîn xelkê bajarê Dêrikê Dêrika Hemko ye û ev heft sal in qehwê amade dike û difiroşe. Yanî kî çûye li wê derê qehwe vexwariye razî bûye. Ew karavan ne tenê kafeterya ye ji bo bavê Şahîn, her wiha weke malekê ye ji bo wî. Yanî ji xwe re kiriye cihê razanê. Dibêje ew heftê şeş rojan di nava wî karavanî de radikeve. Yanî kêfa wî jê re tê. Cihê wî ye, cihê qezenca wî ye, cihê bûye weke mala wî jî. Ew weke her kesî qehweyê hazir nake bêguman. Weke her kesî nafiroşe. Ji peyamnêra me Helepçe Se'dûn re dibêje amadekirina qehwa wî sê saetan dirêj dike. Sirrekî qehwa bavê Şahîn jî heye ji we re bêjim. Çi ye? Qehweya xwe ji kezwana Kurdistanê û hingiv çêdike. Meselen dibêje eger aliyek alîkariya min bike dixwaze qehweya xwe bike brandeke Kurdistanî li kafeterya yan jî li karavanê bavê Şahîn ku bûye kafeterya ji xwe re temaşe bikin. Ez Ferhan im, kurê Husên Emer im, ji gundê Abdê me, ji mentiqa Dêrikê me. Ji 2012 ve ez hatima Kurdistanê û ez bi navbang im bi navê Bavê Şahîn. Qehwa min jî zor bi navbang e elhamdulillah. Alem qehwa min bi nemûne ye. Yanî kezwanên tebîî ye gwîze hingivî ne bajêr nîye. Ez bi xwe dirust dikim. Ez ji keçeke Esyopî fêr bûm min qehwe çêkiriye. Îşê min metam in. Ser biştiya metamê gewre min dikir. Piştre ev fikra hate fikrê min min xwest tişteke tiştekî min zanîbû ez dirust dikim nîye. Min dixwest ino nemûne bê ji alemê yanî mumeyez bê û elhamdulillah min tê de îbdaa kiriye û îşê min jî gelekî baş e. Keçeke ji Esyopya gelekî kêfa wê ji min re da ez mudîrê wê bûm. Ez jî hero bûm qehwe çêdikir. Ev qehweyê min got ji ku çawa tikê gola ji kezwan ji Yemen tênim. Kezwanê Yemen tanî dengê wê hûrtir bû jê me. Ji wextê ez hatime Kurdistanê min dît nefsa wê newê ya kezwan heye û xwedê min min çê kir û û min tefewuq jî ser wê kiriye. Û sebeba serkeftinê hijê kirina îş îhtîrama weqt. Ey însan îhtîrama weqt bike di alem de. Şexsiya ku îhtîrama wextê xwe bike lema serkeftinê bêne. A şeşê sibênê Yanî ez divekim heta dozdehê şev. Ez îhtîrama man û ya min ez karim qepat bikim ey wext. Bes ez îhtîrama ezbûnê xwe digirim. Ez bijim bila newê bêje wişeyê ne li vir e. Qehwa min divê tebîa bê û ya duwa qehwa divê beyanî vebê. Yanî sibêna zû. Sibêna zû wextê tu divekê alem sibêna zû tê. Tê qehwe divexwê heta ku digihê Hewlêr me ser zinawende her du rêka dema. Teqrîben nîvê ma bêna Duhok û Elbî de nîvî de ya. Wextê ku qehwakê dibê cewî safî dibê murtah ber mesela straneke Feyrûz. Ji mir kêfa wî tê. Sibê dibêje hevalê xwe jî mesela em ê çine wê wî ciyê xweş û qehwa xweş. Û ji derve daîmen wextê ku tu ji derve tiştekî dênê ke fikret xwediyanê îş bê ew xwedanê kar bê aîla ku li vir dirawestê reheta xwe distêne. Taban lê re mêş dike ew çê dest avê ew meselan danişê murteh e. Tebîe ye û him jî dibêje felen tişteke xwe heke qehwe xweş e belkî bes tebîa uslûb Heta goranî hemû meyzatê necahê ne. Ez li vir xew dikim. Ez sebtê li vir dirazim heta pêncşembê. Pêncşembê saet şeş e çima mal û ez îna îcaza min naşixulimînim. Ez narima Hewlêr, hatûçûna Hewlêr ser min zehmet e lîno. Ez şeşê beyanî divekim heta dozdehê şev. Û qehwa min sê saet kelandin jê lazim e. Yanî wextê ku ez li her me Hewlêr û ez vegerim ez nakim. Zibûnê min saet heft lazim e qehwa wî hazir be. Zibûnê min hemû teqrîben muwezif in. Sibêna yanî exlebê wa jî sibêna telefon dikin bavê şehîd tu mewcûd î? Qehwa wa seferî hazir dikim seferî çin. Hemû jî wezîr in û ê konsul in. û zêreva nîne û yanî mesûlî herî gewre tê û kêfxweş in walla. Taban ez di îşê xwe de gelekî siyasî me. Siyaseta min di îşê min de xurt e taban yanî. Hêviya min ya herî mezin ev qehwa min bê brandek di Kurdistanê de yanî ê werê Kurdistanê lêre bê fela min qehweke xweş vexwarî li Kurdistanê. Ez ji dixwe ev hêviya min e ku ez mezin bikim nav û dengê wê derkeve ne bes li Kurdistanê li hemû dewletan. Ev hêviya min e yanî ekî. Canê tu nehatî ez mam heye mala banga. Denek rabin, amade bin û hêviya bavê Şehîn pêk bînin ji bo ku ev qehweya Kurdî, Kazwan ji xwe qehweya Kurdî ye. Bira kesek Kazwan neke qehweya xwe, qehweya Kazwan bengiv çêdike. Hinek xwedî lê derkevin, bibin alîkar û belkî ev qehwe bibe brandeke Kurdistanî û li hemû dinyayê were belavkirin. Mala we ava. We temaşe kir û heta sibe saet heft bimîne di xweşî de û xatirê we.